Li Stenbol û Amedê şehîdên Partiya Karkerên Kurdistan pkk hatin bibîranîn. Ji bo vê çalakiyê jî konê sersaxiyê hate danîn. Li Stenbolê bi pêşengiya Komeleya Yekîtî, Çand, Piştevanî û Alîkariyê ya bi malbatên ku di dergûşa şaristaniyê de xizmên xwe wenda kirine re ji bo cangoriyên Partiya Karkerên Kurdistan pkk yên di dem û cihên cuda de jiyana xwe ji dest dane li navçeyên Baxcilar û Sancak Tepeyê bernameya bîranînê tê lidarxistin. Li Amedê jî konê şînê di roja xwe ya seyem de ye û xelkên bajêr û yên derdorê berê xwe didin bin kon. Em bi awayekî rast rast berê xwe didin Stenbolê ji wê derê nûçekanê Nûçe TV Eyûb Ok beşdarî vê bernameyê dibe. Eyûb dema we baş be li Stenbolê merasîmên bîranînê tên li darxistin û li Amedê jî konê şînê hatiye vedan. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê piştî qedexeya salên dûr û dirêj çawa li van guhertinan tên nêrîn? Belê wek we jî diyar kir piştê salên demdirêj ku gelekî şer û pevçûn qewimî bûn bi rawestîna şer û pevçûnan ve gelek nasnameyê şehîdên wê demê ê şervanên HPG û YJA Starê tên eşkerekirin. Di vê çarçovê de çend roj berê li Amedê ji bo 49 şehîdên Şervanên HPG û YJA Starê nasnameya wan hatibûn eşkerekirin û şîn hatibû dayîn danîn. Îro jî li Stenbolê bi temamî ji bo 36 şervanên HPG û YJA Starê ku dem û cihê cuda de jiyana xwe ji dest dabûn bîranîn tê lidarxistin. Bîranîn li du heremên Stenbolê li navçeyên Bagcilar û Sancaktepe tê lidarxistin. Saet 12an de dest pê kir dê heya saet sisiyan berdewam bike. Rojên dûtir jî Dê ev bîranîn wekê şîn, konên şînê bên danîn. Ev navçeyê ku malbatê van şervanan ê jiyana xwe ji dest dane, şehîd bûne lê dimînin. Dê li van navçeyan şînê ji bo wan sersaxî bêne pejirandin. Eleqeya civakî gelekî zêde ye mirov dikare bibêje. Piştî demên dirêj ku li vê derê qedexe bû gelekî şervan ê ku jiyana xwe ji dest dan heta nedihiştin ku bêne li vê derê ji bo bîranînê van jî an jî ji bo şînê van jî ku dihatin danîn destwerdan çêdibû. Lê belê rexmê va yeka vê pêvajoyê de ana mirov dikare bêje bi sedan kes li avahiyê van rêxistinayê partiya tije bûne û piştgiriyê xwe bi malbatê şehîda re diyar dikin û hestê wan parve dikin. Rewşa li vê derê mirov dikare wisa ragihîne. Belê baş e niha we behsa hem merasîma hem konê şînê kir ku bi serbestî hatiye lidarxistin lê ne bi awayekî fermî ye. Dibe ku ev yek li Tirkiye û Bakurê Kurdistan di demên pêş de fermî bibe? Yani mirov nikare ji bo vê pir tiştekî zelal bibêje lê belê wekî me diyar kir demekî dirêj taybet piştê 2015an şervanê ku jiyana xwe ji dest dabûn dem û cihê cuda da gorê wan hatin van hestûyê wan ji hatin derxistin mixabin gelekî gorên wan winda hene dîsa şîn û sersaxî da ê pir mafekî mirovî ye dihatin qedexekirin nedihiştin ku malbat ji bo zarokên xwe. Lê îro ev tişt êdî rabiye mirov dikare bibêje lê belê ev e yani pêvajoyekê aştiyê birêve birin ji milek va lê ji milek va jî ev encamê şer ê ku hê jî tam derneketine holê ev şerên dawî taybet divê 10 sal pir zêde gur bibû ev jî bêguman xwe dide jiyîn di nava civakê de hem ji milek va cihê hestewarî ye gelekî keliyên hestewar jî tên jiyîn. Lê ev dibe birya sedema biryardariyekî xurtin xurtir jî ji bo tevlêbûna pêvajoyê û civaktir girêdana xwe bi pêvajo aşta diyar dike mirov dikare bêje hem şehîdên xwe xwedî derdikevin hem jî ji bo ku care din ev tişt neyne jiyîn ev dilsojî neyne jiyîn dibêje divê ev pêvajo ke bi ser bikeve û naxwazin car din tiştê wiha bijîn. Rewşa li vê derê mirov dikare wisa bibêje. Yanê fermîkirina vê hindekî dem dixwaze. Ez ne bawerim lê belê awayek fîîlî destwerdan tune ye mirov dikare bêje. Hanê awayekî de facto ne fermî be jî wekî rizayekî hatî nîşandan li hember şînê rêzdariyekî mirov dikare bêje ku heye. Belê baş e gelek spas peyamnêrê Nûçe TV Eyûb Ok ji Stenbolê hûn beşdarî vê bernameyê bûn spas ji bo beşdarbûna we. Baş dem baş.